Ehe, qeda were dinyayê. Boşê negotine dinya warê dîna ye. Eva mala meta min Hemîde ye, meta bavê min. Berê zemanek mala wan bû. Zozanê wan bûn. Ja me qîza meta min Hemîde apê Silêman ra xwast yênga min ê Henê. Çaxê me hat vira destê yênga Henê girt em hatine nîşaniyê. Ja apê Silêman de qîzmet heye. Ja isa heyecanî, isa heyecanî ja bi eşq, bi kêf. Wele got me Heno xwe ra xwast de ja hûn herin. Îja çaxê nîşanlî bû got hespek spî siyar bû got korsotê ra çiyayê korsotê dida binê pêşparmaxê vê geliyê ra dihat. Got îja dihate dizî heta êvar dikete erdê tirsa bavê bûkê. Got îja neyr bû bihata yênga henê bîta bûkê bîta. Got dibû bi sebra êvar were. A got îja ne tiştin were dibû êvar reş darî paşê dihat bûkê didît ew şev ji vira dibîniya tirsa pêşparmaxiya berjêr jî nedibû. Wele zeman xweş be ew zeman e. Îja çaxê me bûka xwe siyar kir, me bûka xwe vira siyar kir. Me vê deriyê re ser xîxeyla gevez avête ser serê bûkê. Me bûka xwe siyar kir bi silametikî. Wele zemanek xweş bû. Îja çima apê Silêman zava bû qîz dan îja van hefşiya tima bi apê Silêman dane çêkirinê paşê bûk danê. Got nasa zavê malî yê çêke. Îja apê Silêman deja were qet dikare bêna. Nedanî yênga henê nedidanê. Eşqa yênga henê apê Silêman jî eşqa giran bû zaten. Zaf hejê hev dikirin. A Xwedê mirazê wan hev kir jî. Eva hefşana, evan kevrana tima bi destê apê min Silêman hatine çêkirin. Bira qe kes qusurê nerîne. Ê emektir baba. Hala zemane xweş. Çoy da. Tişta çûyî gêrî nay. Erê erê.